Ji ber ev rewşa xerab ya ku miletê Rojava tê de derbas bûye, tê zanîn ku bandora wê li ser xwendin û zanînê jî heye. Gelek rewşenbîrên bajar dibêjin xwendin her salekê 10 sala bi paş de vegeriyaye. Mamosta ji me re sedemê wê diyar dike û dibêje. Sêr wê tilaba îtîmada wan ser wan bû yan kitêbê xwe bi cihda şexsî kirîn. Di riya Şamê re metbaeyê xas, di riya vir sûkê kirîn û teban buhayî û pir tedel feqîra hat. Li nû kitêb nema min û ji tilaba re. Ji alî îltîzamê dikaribê îltîzam daîf e, ka sebeba dewrata ye, ka sebeb xulqê tilaba tune ye, ka sebeb ev fewda ge heye, fe îltîzam umûmen ne li gor ge em dixwazin. Eger em bêjin ev sê sal li ser ev rewşa han derbas bûye, wata wê ew e xwendin 30 salî bi dawî divegeriyaye. Mamostak rewşa dibistanê ji me re diyar dike û dibêje. Dewratê me yê mudersîn di fetra dewamê de didin wan. Yani li mala didin wan, belkî li meaheda didin nadin, ez nizanim. Taban ehl jî sebeb in. Ehl wê werin ji me re dibê çi? Dibê walla dewra qîza me heye, wê telefona bidin, wê hezar hicetî derxin ji bo ku keçika xwe ji medreseyê derxin. Siwarat û libs wan taban kilê çavê, meskera wê, menakîra wê, porê wê kirinin mitrekî bilind kiriye, ev yanî cayê wê nabîne, bavê wê nabîne. Teyib nabe keçika meselen tê li medreseyê, tê her medreseyê tê nare dawetê. Em ê werin keçikê bînin, em ê behlê re biştexilin cayê dibê walla ez nikarim pê. Teyib her mîne li meqûl tu nikarim meselen keçika xwe tewcîh bikin. Û xalîben jî di mesela li cem me giş ev esriya ê di beled de ne. Êgî iltîzam nakin esriya ê di beled de ne, ji ber çi wê were ê min qîza min delalî ye. Qîza min ez nikarim pê re biştexilim, qîza min niza libsê wê, wellahî em qemîskê ji wan dixwazin, ê feqîr tîne, ev êgî esriya ê di beled de dibê ma hicetekê wê derxe. Wê çi hicetê derxe qîza me mesela li meqasa wê tune, salê çûnî hala kulo çêbû jî. Sidqen êgî mişkila ji me re dixuliqînin heliyen. Riya ê beledin fe em bi hêvîn ji ehl teawunê me re bikin nahiya libsê keçika xwe de gi intibatê bikin. Îhtîrama wek dibê cewê medreseyê bigire. Em vî tiştê ji ehl dixwazin. Li gorî mamosta din dibêje ku têkçûneke di rêveberiyê de heye. Ev têkçûn çêbû gava cudabûnek di navbera zarokên dewlemendan û zarokên din çêbû. نتيجة الظروف الحالية والتسيب طبعا من القيادات العالية لتحت، يعني ما بدنا لا نقدر نراجع التربية ولا نراجع المجمع، يعني رخونا الحبل لدرجة حسينا حالنا انه نحن والله انا ك يعني المدير المسكين صار ناطور للمدرسة وليس مدير، لانه هذا المدير بشكل عام لما القرارات بشكل عام في المدرسة في ازدواجية مع الطالبة الغنية مثلا، الطالبة الغنية مسموح لها بينما الطالبة الفقيرة مو مسموح لها تجيب اكسسوارات، القرارات عندما تتخذ يجب أن تتابع. طالبة مخالفة تنفصل. في طالبات مثلا لما أنا أشوف، أنا كطالبة أشوف طالبة بتركيا تشتغل بالمصانع طالع شهرية 100,000 وأنا مثلا ينحسب علي غياب يوم كامل، فأكيد ما راح أهتم لا بالإدارة ولا بالمدرسة ولا. فهمونا لو الأهالي فهمونا أنه هن يبعثوا بنتهم مشان شيء تاني، مشان نتفق مع بعض على صيغة عمل مشتركة. والشغلة الثانية بالإدارة أنه لازم الإدارة تكون صارمة جدا. أنا مطلوب مني أمانة، هاي البنات أمانة، يا أكون قد الأمانة يا أنسحب أسلمها لغيري. Li gorî çend mamosteyên din dibêjin dermanê her nexweşiyê peyda dibe, lê zû bi zû dermanê wisa nexweşî peyda nabe. Xwendin nebî kes naçe pêş, peyda dibe pir derd û êş. Ehmed Şêxmûs, Radyo Dengê Zelal, Dirbêsiyê.